Niha yanî milê Kurd Rêber Apo terefê xwe ew dî kir got em hazir in. Em hazir in yanî ji vê dozê çareseriyeke tamam çareserîke demokrasî silmî tamam. Di vê mijarê de tiştê ku pêwîst be jî em ê bikin. Niha êdî dewleta Tirk jî gerek bêje. Gerek bêje dema ku Dewlet Bahçelî êdî bi wî rengî silav dide û bi wî rengî muxatab bi Rêber Apo dibîne baş ev rast e. Bûsla rast kiriye. Lê ji bo ku ev yanî pêvajo bigihê encamê û fayda Kurd û Tirka bê ew jî êdî bêjin êdî ev şer Şer êdî ne rêbazeke rast e. Em Kurd birayê me ne û em mavê wa heye û em heta me zilim li wa hatiye kirin. Bi vî rengî zilim hatiye kirin û em bi vî rê meselen heta mîsal nuqtayek vê jî gerek bêjê dema ku pkk re îşte sîlah. Wa hişt pkk berî yanî em bêjin dest pê kirin ku Kurdistan bindest e ji bo Kurdistan azadî gerek e. Û li wa xistin û êrîş kirin û îşkence kirin û şehîd xistin û kirine girtîgeha mecbûr bû. Ema dema ku ev rewş bi wî rengî siyaset êdî bê û bêje bê em û Kurd birayê hev in û mavê Kurd heye û em ê destûrê biguherin û Rêber Abdullah Ocalan karê di vê mijarê de êdî rehet Karibê bi hevalê xwe re, hevalê xwe civîn çêbike, kongra çêbike ji bo vê nuqtê de. Êdî ew car dî hezar salê, heger hezar salî me biratî bi wî rengî bû, vera carekî dî em ê hîn baştir bikin. Êdî em ew rengê ku em bikuje û bê kuştin êdî gerek em rakin. Bi vî mijarê de jî em wek dibêje heger ku dewlet em di vê mijarê de em gerek em mavê Kurda bidina we. Ha va bû wê demê de zimanekî tê dibê zimanekî neh û cewekî baş. Wê demê de tê bibê wala ev rastî jî rewşekî baş mesela nuqteke pir girîng di vê dê de heye. Berî niha jî Rêber Rêber Apo di vê demê derbasbûyî de çi digotin? Digot aşitîk aşitiyek çê bibê her du gerek zihniyeta klasîk xwe jê xilas kin. Her du netew dewlet gerek xwe jê xilas kin. Mesela niha em Rêber Apo dibêje çi? Çareseriya demokratîk, ew jî gerek bijî xwe ji wê xilas kî bê çareseriya demokratîk ye nuqteke dî pir girîng heye û em her kes gerek bibînê. Rêber Apo bal dikişênê ser çi ye mijar? Dibê aşîtiyeka bi rumet, aşîtiyeka bi edalet û bi domayî yanî bi dewam bike Yanî di vê mijarê de mav gerek te te ne ser esasê ku wala ez ez bihêz im û ez ê bi vî rengî sîlah jê bisênim ez ê hinek nabê. Wisa ti cara ti cara wilo aşîtî çênabê, çareserî çênabê û wê pirsgirêk ji berê meztir bibê û rewş em vê jî gerek em bibînin rewş rewşên heyî yanî ji vê re pir musaid e. Yanî em bêjin şer heger ku niha 40 salî dest pê kiriye mumkin e 50 salî dî û meztir û xirabtir bibe yanî. Ji bo vê na em bihêvî ne yanî. Meselen dewleta Tirk yanî çi bibe ev benga tarîxî ev banga tarîxî ya ku Rêber Apo ew jî ew dî bikin li gor wê bengek bangeka bersiveka erênî yanî em gerek em bêjin. Li hember vê na mesela tê niha heger ku em mînaka Başûrê Efrîqya bidin Mandela derket dîklar derket. Ew jî got erê vaya zilim heye filan heye çareserî gerek wa bê wa bê. Gav bi gav bi vî rengî yanî qesd vir de gavek ji Rêber Apo niha gav ji Tirkiyê lazim. Tirkî gerek biavêt.